Belê bînerên hêja piştî ev pirsgirêka avê ya ku li bajarê Qamişlo derket vê carê metirsiyeke mîna ya Hesekê gelo av wê li Qamişlo jî bi demeke dirêj weke pirsgirêka sereke be bi xwe re da avakirin. Niha ji bo agahiyên hîn zelaltir yên li ser têkildarê qutbûna avê û her wiha rêyên çareseriyê jî nûçegana me Sara Hesen bi me re amade ye hem wê agahiyan bide û hem jî wê ji berpirsan têkildarî pirsên di serê me hemûyan de wê pirsan bike. Sara dema te xweş be, niha tu li ku derê bi taybet têkildarî pirsgirêka avê ya li bajarê Qamişlo pirsgirêk çareser bûye an na? Belê Serdar dubare em bêjin silav ji bo te û temaşevanê Ronahî TV. Rastî Serdar ez niha li cihê av yanî em bêjin cihê saziyê avê ne ya bajarê Qamişlo ne. Berî ku ez behsa hinek tişta bikim ez dixwazim vê mijarê vekim. Niha ji duh îvarê de yanî em bêjin ji saet niha des yanî em bêjin Bi giştî bajarê Qamişlo di pirsgirêkekê de derbas bû. Ji xwe dinya havîne jî em di warza havînê de gelek zehmetî tê kişandin û hem jî av yanî heger qut bibe jî jiyan qut dibe. Ji bo wê jî ev metirsiyek li ser xelkê Qamişlo da çêkirin. Ji bo wê jî ji duh de. Avê bajarê Qamişlo qut e, nehatiye. Ji bo jî ev pirsgirêk heta yanî van kêliyan de jî berdewam e. Ji bo wê belkî me hinek tişt hem jî hewl da ku em hinek agahiyan nas bikin. Belkî berî ku av qut bibe jî hinek taxan Av nare wir. Lê ez nikarim hinek tişta jî bêtir yanî meriv dikare bêtir jî hinek tişta bîne ser ziman. Lê ez ê van mijarana cem mêvanê xwe gelek tiştan pirsê ku di serê min de, di serê hemî temaşevanan de gelê me jî bi taybet vê zehmetiyê re rû bi rû dimîne. Hinek pirs hene ez ê bikim niha. Me hewl da ku em hinek mijaran li gel rêveberiyên saziya avê bi taybet mamoste Mehmûd Mehmûd rêveberiya saziya avê bi me re amade ye. Mamoste Kerem Kevir em kêfxweş bûn tu îro bûyî mêvanê me û te derfet da me ku em hinek mijaran nîqaş bikin. Gelekî spas ji bo te. Serçava, serçava gelekî bi xêr. Her hebî. Mamoste rastî jî Belkî ev çend roj in yanî îro duh jî pirsgirêk derketin. Rastî jî mijara avê bû mijarekî rojev. Her gel gilî û gazinên wan hebûn, pirsgirêk hebûn. Niha ew pirsgirêk çawa bû, çareser bû, çareser nebû? Kerebe ji kur hat qutkirin, av ji kur hat qutkirin? Taban duh dora xerbî bû, dora wî normal bû yanî me saet heft belîşî ne bidixînin ji milê xerbî re. Me saet dest pê kir saet heft, saet neh û nîv kehreba qut bû. Taban gor tîkeliyê me bi saziya kehrebê re gotin ji me re ino etlek ser xeta Furat heye a gitê herêmê Hesekê. Taban doh derketin û li tê dixebitîn dît fazek ser xeta şeşa etlek tê de heye û îro saet çar kehrebe dan me. Niha yanî kehrebe hat, pirsgirêka avê jî çareser bû, we dexwandî ya hîn we nedexwandî? Meno em niha di zindî de ne jî belkî gelek kes niha li me temaşe jî dikin, vê meraq dikin eceba av çawa bû? Taban ana li Qamişlo mihetatê avê henin û bîrê mubaşer bi şebekeyê hatiye girêdan. Li mihetatê avê bîr henin, gava dişuxulin dikevin xezanatê erdî de. Em xezanatê erdî em avê kom dikin û em didixînin. Yanî gava saet çar îro hatî ana em kom dikin di avê saet heft û nîv em ê beleşin bidixînin. Bi îtîbar ana şebeke hatî valakirin em ê bidixîn ji her du mila re. Milê şerqî û milê xerbî re û bi nisbê ji bîra bîrê ê gi mintîqa şerqî 14 bîrê me nin weze'in di Qamişlo di 13 jê li milê şerqî nin ew başatan girêdan bi şebekê ew başatan dişuxulin yanî û a Hilko jî ew jî ana di kar de yî. Gelekî baş e. Ez dixwazim di derbarê van mijarê ku tenha got jî bîr niha Yanî dema ku ev pirsgirêk derdikeve ma gelo bîrê we yê Qamişlo çiqasê hene? Yanî bi giştî di bajarê Qamişlo de çiqas bîr hene heta ku ev pirsgirêk derdikeve? Taban êm îtîmad dime li Qamişlo ser bîra yanî ti çem tune ne. Li meheta Hilêlî a serekey bi rastî ewaya 50 bîr bûn, me 12 bîr kola îsal bû 62 bîr. 11 bîr li vê meheta Ewêcayê, şeş bîr me dema wê kirî, teban ana me xelas kirî bes hîn me pêv girê nedayî. Wê bibe 17 bîr û şeş bîr li meheta Cexcex ew jî du bîr ana min dikolin. Em giyan bîra dawî teqrîben ew jî wê xelas bibe heşt bîr. Yanî û 13 bîrê me li milê şerqî yek hilko yanî 101 bîrê me henin ê avê digihîn Qamişlo. Niha ev bîrê ku te got yên baş e hejmarê wê hene. Li têkildarî wê kehrebe jî li ser van sed û ku te hejmar got 101 bîr hene. Ev kehrebê wan elektrîkê wan jî li ser giştiya muwesel e yan çawa ye? Taban ê stasyona ê li mehetata de kehreba wan a mustesnî nin. Yanî kehrebe 24 saet tê ser va bîra û 24 saet ev bîr di xidmetê de nin. Kar dikin. Milê şerqî ewana teqrîben deh bîr ji 14 bîra deh bîr ew jî kehreba mustesnî tê jêre û em dawa dikin bi jenetora û em dawa dikin bi taqa şemsiyê jî. Ji bo fîhal ana kehreba qut bibe îro milê şerqî yanî bîrê we şegal bûn. Ser taqa şemsiyê û ser jenetora bû. Me heta ewê caw cexcex ew jî bi îtîbar îro kehreba qut bû me me şixuland jenetorê wana. Bes pirsgirêka me di meheta Hilêliyê de ye bi rastî. Ji ber barê meheta Hilêliyê çar mêga ye. Bes hingî teediyat ser şebekê çêbûyî, teediyat û muxalefat bûyî deh mêga. Yanî ew jenetorê di hundirê meheta Hilêliyê de nikare bi tamametî bişixulîne. Niha yanî dema ku me behsa hinek van mijarana kir, ez dixwazim vê jî bipirsim. Niha heger yanî ew qas em bêjin bîr jî hene, kehrebê wê hinek hene hinek tune ne. Lê dema ku kehrebe bi giştî were qutkirin wê pirsgirêk yanî wê mezin bibe. Kêlek wê ti tebdîrê we hene yanî tiştên destê we de hene? Hilûlê bedîl henin yanî wek ana stasyona me jenetor danîn bîrê şerqî me jenetor danînin taqa şemsî heye lê bes ev jenetorana nagên helê wek kehreba sereke ji ber evana li halatê awarte em dişixulînin yanî neh saeta deh saeta em karin bişixulînin lê bes bedîl ji kehreba reîsî tune bi rastî ji ber yanî wek mişter got taqetek muheded ser va jenetora heye tu nikare zêdî hemlê wê deyîn ser ji ber wê teedelê bê. Ji ber wilo wek mişter got her du stasyonê me ê cex cex ewêca em ser jenetora çixulînin, a barê me yê şerqî em ser jenetora şixulînin bes pirsgirêka me di meheta Hilêliyê de ye. Meheta Hilêliyê barê me çar mêga ye. Ev teediyat ser çêbûn bûn deh mêga. Teediyat ji va miamila ji kehreba wêna fêde dike, miamilên fabrîqenin, sazînin malîn evana hiştî in û em nikarin jenetora Bişixulînin û ew bîrê me li meheta Hilêlê em bişixulînin. Niha bi giştî ez dixwazim vê bipirsim niha çiqas kehrebe ji vana re lazim e bi taybet yanî ji aliyê bîrê ku heyî heta ku rastî jî ev pirsgirêk nema dubare bibin. Ana yanî meheta Ewêca û Cexcex û bîrê me Şerqî her yeke yek mêga jê lazim e. Meheta me Hilêliyê çar mêga lazim yanî bi temametî heft mêga lazim e. Bes li wê de ez ê nuqtakê bo dihînim. Yanî ana gava kehreba me qut bû Sedilfirat gerek xetik bedîl heba. Xeta Mebrûka ji Seda Tişrînê gerek Feelî ba yanî. Ev haliyen ana vaya taban em ji daîra kehrebê dixwazin in ev xeta mebroka jî biwesilîn ji me. Fî hal ana wek doh gava kehreba qut bû ji seda Tişrînê seda Firatê gerek seda Tişrînê şixulî ba. Seda Tişrînê û Firatê ji kar derketiba ji Swêdîkê debana me. Yanî ev hilûlê wilo em dixwazin demê pêş de alî me kin ji bo em demê bidin va mehetatê xwe ya vê. Di dawî de banga we, daxwaza we çi ye hûn wekî saziyên avê bi taybet ji ber mijarekî gelekî girîng e rastî? Bi Xwedê em dixwazin ino wek mişter got ino dema me ji kehrebê bêhtir hebe. Gelek ji aliya bên ji me re wek seda Tişrînê, seda Firatê aliyê Swêdîkê. Meşarî'ê demê pêşî em dixwazin bê nefzandin ino ke em ava Diclê bînin Qamişlo. Ji ber bi rastî ana em îtîmada me ser bîrayî mensûbê bîra yanî. Mensûbê avê dadikeve demê pêş de. Îja vê helûlek bedîl hebe, avek mustedam hebe demê pêş û ava Diclê hebe înşallah. Gelekî spas dikim. Rastî jî te gelek nuqatên esasî yê ku di balê her kesî de bû ku ev mijar were zelalkirin, te bi xwe jî zelal kir, te bi xwe jî wek dibê te derman kir jî di vê mijarê de. Rastî jî spas dikin. Te ev derfet jî da me û te hinek mijar jî zelal kirin. Mala te ava te her hebî. Serçava gelekî. Saxbî gelek spas. Belê Serdar bi giştî belkî mêvanê me jî birêz Mehmûd jî da diyarkirin çareseriyên ku werin dayîn çi ne, pirsgirêkê heyî çi ji wan re lazim e bi giştî me re dikare bi vî awayî bêje. Belê. Belê. Belê Sara Hesen û çekgihana me ji nava Qamişloyê bû ji ber ku Pirsgirêka sereke ya ava li Qamişlo vê carê metirsiya mîna wê pirsgirêk weke ya Hesekê lê were bi xwe re da avakirin û li ser vê yekê li nava Qamişlo gelek bertek û goman û pirsên di serî her kesî de hebûn ji ber wê yekê me bultena xwe ji vê yekê dest pê kir û nûçegara me Sara Hesen jî li gel rêveberê saziya avê Mehmûd Mehmûd bû û pirsên di serî me de û di serî wê de jî ji birêz Mehmûd kir Sara gelek gelek spas her hebî.